پیروز بسر سالک نو یادن چو رونی که هرمال سالا نوهاتی بخیر و خلاتی لسر ولاتی وان گوتنان بêhtiriya welatiyên Dêrikê Ahingan yên Rojavayê Kurdistanê pêşwazî li ser sala nû dikin. Ev çend rojin welatiyên bajarê Dêrikê Ahingan piçûk, mezin, jin û zarok amadebûna xwe ji hembêzkirina sala 2019 dikin û rûpelên sala 2018 ditewînin. سرسالا پیروز به از هیویت نو سالا ره جوره کیف و خوشی به جوره سالک دن درباز دبه لهین پرانیا ولاتیان ji hev dûrin û birînê wan kûrin lê tevî vêyekê hewl didin vêyekê bi kêf û şahiyan ji bîr bikin û hêviyên pir bihêz û omîd bi sala 2019 vegirê didin û hêviya wan dimîne ku bi destpêka xulekayî yekem ji sala 2019 aramî û aştî di nav hemû miletê Kurdî de berbelav bibe. ji bo vê salan û înşallah saleka kêf xweşî bê. Sala 2019 sala aştî bê înşallah bê miletê me tev kêf xweş bê înşallah bi selamet bê. سرسالا ملت کرد تب پیروز کو و سالا وری یعنی 2009 سالا 2019 و خوشی سر ملت خود في سر صالحني ام بيروست كان قالوا كرت حموشكي ملاتي كرت حموشكي ان شاء الله في صالة مكمنتي دا قالكي صال خوشتر بي امنيه ما في سر صالة نو از بهيفي ما كيف خوشي درباس بي سر حمي ملت عدا ملتي كرد ملتي عرب ملتي فلا كيف خوشي درباس بي ان شاء الله وحكي كلك دلي واده هبه بيكوري ان شاء الله امنياتي منه ji sala 2011 ve welatê Sûriye rastî şerekî giran hatiye û hemû xelk û pêkhateyên wê ji Kurd û Ereb, Mesîhî û Musilman û Êzîdî rastî ziyanê hatine û herdem bi hatina salek nû hêviyên xwe bi dawî hatina şer bi destpêka her salek nû ve datînin lê ew yek di dema borî de nehate cîvcî kirin lawma omîdên wan vê sala nû ve girê daye û hêviyê xwe datînin ku êdî dawî bi rewşa şeriya alûz were û xelkê derbeder û penaber vegerin bajar wek berê şîn û şabibe.